Şev xweş eylê Xwedê ez nimê dikim hûn bi xêr û xweşî ne. Ez zanim vê mewsima ji me re pir muhîm e. Mewsimê rojbûna Mesîh e. Hediyê Xwedê ji me re. Xwedayê Xwedaya û Paçaya Paçaya. Berî ku em dersê xwe îro dest pê bikin em nimê bikin. Bavo em ji te hez dikin. Tu şivanê me ye, tu bavê me ye, tu serokê me ye. Yesû Îsa, tu hediyê Xwedê ji me re ye. Em tên ba te. Wek çawa Mecûs ya mirovên hekîm hatin ji ber ku bînê xwe ji te re hînin, zeyrê xwe û dilê xwe bi te din bavo. Çawa hatin wextê ku te dîn secde ji te re kirin. Û te îbade kirin. Em dibêjin, em jî niha tên em dibêjin ti dilê me bixeyrîn, bigewrîn, dilê kevir bibe û dilê mirova bi me de. Dilê xwe bi me de bavo. Em ji te hez kin, çavê xwe me de em te bibînin û em zarokê te jî bibînin. Em miletê, em mileta û însana wek ku tu jê hez dikî em jî hez kin bavo. Dibêjin em hediyê te qebûl dikin, em xwînê te îro qebûl dikin, em heyatê te, ciyanê te qebûl dikin. Îsa Yesû em ji te hez dikin. Rihê pîroz her guhekî û her dilekî bin dengê me bi mesihîn hîro ne yek ji me wek berê vegerê bi navê te yê pîroz, bi navê te yê xweş, bi navê Yesû. Îsa Mesîh. Amîn. Mette îshahê yek ayetê 18 heya 24. Em ji xwe re hana lê binirin berîgiya. Îro ez dixwazim ser navê Yesû Îmanuêl. Îmanuêl ya Îmanuîl yanê Xwedê bi me re ye. Ji dilê me yanê Xwedê bi me re ye. Haleluya Xwedê bi me re ye. Haleluya. Niha şiûrek çiqa xweş wextê ku Xwedê bi me re bê. Wextê ku zarok zanê diyê xwe ya bavê xwe bi wan re ye. Çi bi çi dihesê bi eman dihesê ne weye bi şahî dihesê wextê ku hebînê ya hudûrê dayîkê û bavik heye hewna jî Tişt ji wan kêm nabe. Mûsa got, Heger hebînê te, hudûrê te bi me re netê, em naxwazin em herin. Haleluya. Dersê hiro ji min re pir mumeyez e. Ji ber ku Yesû Îsa Mesîh Mejdê xwe, rûmetê xwe hêşt ji li ezmana û paşê hat erdê. Yesû hew 100% Xwedê ye û 100% însan e. Lê ne bes wextê ku di ji rehmê Meryem hat bî. Yesû zaten şûrê Xwedê bî yanî kelîme bî. Fil bidî kanel kelîme wel kelîme kane me Allah. Destpêkê de şûr hebî û şûr bi Xwedê re bî. Şûr Xwedê bî. Hew Xwedê ye hew ciyê xwe hêşt ji ber ku were Bi însan ji ber ku heqê gunehê me bide. Hew berxê Xwedê ye û lê hew jî şêrê qebîlê Yehowa de ye. Erê hat wek berxik û ji me re bî qurban wek. Lê ki vegerê û lê vê carê ekê ne wek berxwerê ekê wek şêra vegerê. Neyse. Fe niha em werin Metta yek Îshahê yek ayetê 18 heya 24. Dibêjî niha bînbûna ya wextê ku Îsa Mesîh bîye Haleluya. Dibê wergî bî. Niha dibêjê wextê ku dayîkê wî Meryem bi bi Yusuf ra Yusuf Yusuf ra berî ku bizewcin her duk bi dergîstî bin îktîşaf kirin ku Meryem bi dicanî bî ya bi halkî bî lê ser rêkê Ruhul Qudus piştî wê Yûsuf mêrê wê di tebetê berê de tema tê bîra digotin meselen hûn dergîstê hev din e û temam yanê hesibîne hûn wek dibêjin xelas heva bîkê te ye hew jî zavê te ye. Fe mêrê Meryemê hew mirovek adil bî. Nexwest wê bifetihînê. Lê hûn zanin heva vê tişta li ser Meryemê ne qolayî bî. Di wê tebetî de yanê lê dixistin bi kevira heger tiştik wergî îktîşaf kiribin. Neyse hewa em ê rûk din ser deng kin. Yusuf dergîstê Meryemê nexwest wê bi fethînê ya berdê. Lê vê tişt nafikirî. Wextê ku difekirî melakê Xwedê, melaketê Xwedê jê re derket di xewnikê de û got Yusuf Kurê Dawûd, metirse û Meryem tu Meryemê ji xwe re bikê jin yanê bûk bûkek ji xwe re. Ji ber ku zarokê di zikê wê de di rehmê wê de ji rihê pîroz e. Hewkê zarokekê bînê û kê navê wî Îsa bike, Yesûa. Ji ber menesê Yesû ya bi ibrî Yeşûa menesê xwe Xwedê xilaskarê me ye. Ji ber ku hewkê xelkê xwe ji guneha xilas bike. Haleluya. Haleluya. Oh, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Spas dikim rihê pîroz. Niha dibê vê tişta giştik bî ji ber ku tiştê ku di Tewrata hatiye zîkirin serekê pêxembera werê ce. Ezra ya Yanê keçikê vê ku yanê hîn nezewiciye Betûl Ezra êkê bi dicanî bibe yanê êkê hemil cem wê çêbibe û êkê kurekî hûnê û navê wî kê Emmanuel be ya Emmanuel menesê xwe Xwedê bi me re ye. Piştî wê Yûsuf ji xewnê rabî, ji xewê xwe şiyar bû, rabû û wek ku melaîkeyê Xwedê vê re got, wergî kir. Û Xwedê îzin dayê tewan. Û Meryem ji xwe re kir jin yanê zewicîn. Zewic lê lê elaqa cinsiyê nebî mabînê wên wan het heya ku Îsa Mesîh ji mirin ji heya ku Îsa Mesîh hat ciyanê yanê bî wîladê çêbî. Niha ez dixwazim li ser 3-4 nuqta bi we re dernikim. Reqem yek em hatine vê mewsimî de em tînin tînin bîrê xwe Bîn bînê Mesîh yan wextê Mesîh ji Meryemê bî. Niha berîkê ez dixwazim hûn zanibin meselen Christmas ya Eid Mîlad Mecîd em pê 25 mehê 12 de îhtîfal dikin lê Yesû hewa ne tarîxê heqîqî ye lê tiştî ku mu'tad e tê de di wê di bi wê mewsimî de ye. Lê ez dixwazim li hîrin bîrê xwe jî. Heva rojbûna Îsa Mesîh e. Ne ê Baba Noel e. Îsa Mesîh hediyê Xwedê ji me re ye. Wê hediya hedî hediyê xelasbûnê. Menesê Yeşûa ya Yesû Xwedê xelaskarê me ye. Hewa ekber hediyê ji me re ye. Hediyê ji ku ji giya mezintir e ji me re. Niha ez dixwazim hûn zanibin. Wîladê Mesîh heqîqetek tarîxî ye yanî di dîrokê de hatiye nivîskirin. Hewa 100% Xwedê ye û 100% însan e. Çawa Xwedê ye? Ji ber ku Ruhul Qudus hat ser Ezraî. Hewa ne ji Adem bî. Lê ji Ruhul Qudus bî. Lê Xwedê tê bîrê we berê wextê ji destpêkê de piştî ku Adem û Hewa guneh kirin Xwedê însan lanet nekir. Mar ya dijman îblîs lanet lanet kir lê ku bi Hewa re got çi? Ku ji neslê te Ku çi were bizira ekî were bizira ekî serê şeytan bice'ciqîne. Amîn. Piştî wê hûn zanin çawa bî Xwedê Îbrahîm dît ku ez kê te pîroz bikim û serê kê te ez kê mileta giya pîroz bikim. Piştî wê Îbrahîm di emir mezin de bî, 25 sal hewsera li bendê Îshaq bîn. Piştî wê Îshaq Yaqûb hanî û ji Yaqûb Yaqûb jî 12 zarokê xwe bîn. Yaqûb taban wextê ku bi Xwedê re musarehe kir ya bi melak Reb ya melekê Xwedê re Hewa wextê dibin melak Reb hewa di Kitab-ı Muqeddes de di tercemê Ibrî de yani heseb dîrasate de dibêje hewa Xuda Yesû e berî ku can bibe û were. Xêre Xwedê tewqîtê wî heye. Êremya da Êremya ta dibêje çi? Êremya ta dibêje Êremya 29 dewyek dibêje planê min, xetê min ji te re heye. Wê xeta baş e, xeta ku ciyanê û hêviyê bi te dê. Ji ber wilo hêviyê me Mesîh e û ciyanê me Mesîh e. Xetê bavû nehatî gewrandin. Ti her ku di ehdê kevin de bixwînê tê bibînê Mesîh e, Mesîh e, Mesîh, Îsa Mesîh e. Haleluya. Yanî Xwedê timî dixwaz timî dixwazê bi me re be. Ji ber wila xwe îzhar kir. Ne bes li ser erşê xwe li ezmana rûnişt, na na xwe îzhar kir. Niha Yuhena sisê de û şeş heya de heft dibêjî çi? Dibêjî Xwedê wergî alem hez kir ji ber wila kurê xwe tenê da. Ji ber ku î îmanê xwe baweriyê xwe pê bikê nemrê lê heyatê ebedî bistînê. Xwedê kurê xwe neşand Kurê xwe neşand dinyayê ji ber ku ser dinyayê hukim bike ya deynûnê bînê lê dinya ser rêkê wî xilas bibe. Haleluya. Ez nimê dikim Yesû Mesîh di dilê te de îro bibe. Haleluya. Yuled fî elbek. Haleluya. Yuhena yek îshahê yek û ayetê 12 dibêjê çi? Dibêjê î ku baweriyê xwe pê kir Xwedê quwet da wan ji ber ku bibin zarokê Xwedê. Ji ber ku wan baweriyê xwe bi navê wî kirin. Haleluya! Xwedê vê şûrê quwet li vi derê menesê xwe heq. Heq da me ku em bibin zarokê Xwedê. Haleluya! Xwedê got ez ê ji wan re bibim bav, hew jî ji min re bibin zarok. Haleluya! Nextê didî ez dixwazim bêjim. Hew kalamê Xwedê ye wayî ku bî însan, bî beşer. Amîn. Haleluya. الكلمة صار بشرا وحل بيننا. Haleluya. Yani şûrê Xwedê bî mirov û hat ma bînê me. Hûn bîrê xwe niha. Heger şiket tine ba, cî ku tê de heywana dêlin, wê mane sê xwe çi ye? Salîb jî kê tine ba. Heger salîb tine ye, manata qiyamet jî tine ye. Yanî rabîna Mesîh ji mirinê jî tine ye. Û heger rabîna Mesîh ji mirinê tine ye, manata xelasbîn jî tine ye. Haleluya. Lê Xwedê planê xwe, xitê xwe wayî ku xitê xelasbînê xwe çêkir, kir, tehqîq kir. Ne bes got lê we kir. Îmanuel, Emmanuel, Xwedê bi me re ye, Xwedê bi me re ye, Îmanuel, Emmanuel, Xwedê bi me re ye. Heger Xwedê bi me re ye, kî kanê didî me bê? Haleluya. Şiyara babara soko. Haleluya. Heger Mesîh Xwedê bi me re ye, kî kanê, kizan dijmana bi me kanê? Îro wextê ku Mesîh bî hew ne bes di hew ne bes di şiketekê de bî. Hew ne bes li ser silîbê li ser darê ji ber me va mir. Hew ji mirinê bi qudret rabî. Hew melek e, hew padşa ye, hew Xwedayê xwedaya ye. Haleluya. Niha çar tişt hene Îmanuel ji me re kir. Yanê Xwedê bi me re ye. Reqem yek hew tiştî ku îblîs dizî ji me di cennet cenetê Edenê de. Wî ji me re xilas kir û hanî. Amîn. Yanê ji me re tecdîd kir. Elaqê me bi Xwedê re, musahebetê me yanê hevalbînê me bi Xwedê re wî xilas kir, azad kir, tehrîr kir. Û çi jî? Sultanê me tehrîr kir. Melekûtê me tehrîr kir, melekûtê Xwedê tehrîr kir. Melekût menesê xwe çi ye? Cî ku Xwedê tê de dimeşê, dişixile. Tiştî ku Edem xesirî ji ber ku guneh kir, Mesîh Îsa hew ji me re qezen kir, qezenc kir. Ji ber wilo em netirsin. Îmanuel Şalom ji me re hanî. Hew Padşayê selamê ye. Hew selam didê me, selamê ebedî. Yêsû got, Ez selamê xwe didim we, ne wek ku alem didê we, ez selamê xwe bi we re dêlim. Di Lûqa du hefta dibêjê çi? Dibêjê Meryem kurê xwe sifteh anî piştî wê di qundaqê de kinc li wî kirin di şiketekê de bî ji ber ku di em bêjin di hotelê de ya di misteşfê de mistewsef de çi tune bî. Yesû Îsa Mesîh hew Reîsê selamê ye, hew padşayê selamê ye. Di Filipî Filipî Filipos 4 ayetê 6 heya 9 de dibêje çi? Dibêje xemê tiştî mexe. Di her tiştekî de nimê bike û daxwaziyê xwe bi spaskirinê bêje ji Xwedê re bila Xwedê zanibe. Xwedê Xwedayê selamê ê çi te dê? Selamê ku wey ji fehmkirinê mezintir ê him dilê te û him jî fikrê te di Mesîh Îsa de biparêze. Dibêje û di dawiyê de xwişk û biran Tiştî ku rastî ye, tiştî ku tiştî ku dirust e, tiştî ku baş e, tiştî ku qinc e, tiştî ku adîl e, tiştî ku pîroz e, tiştî ku rind e û xweş e, tiştî ku teqrîrê wê baş e. Tiştî ku fedîl e, tiştî ku pesnê xwe heye, dibêje vê tiştna bifikire. Haleluya. Dibêje vê tiştna tiştî ku te elimî ye û tu ji me elimî û te ji min bîst û te ji min dît bike. Ji ber ku Xwedê Ê Xwedayê pîrozê, Xwedayê selamê ê bi te re be. Haleluya. Di kitabê Emsal Suleymanê de dibêje çi? Emsal Suleyman de dibêje ji min ê 23 heft 23 Îshahê 23 heft rind natê bîrê min lê dibêje çi? Dibêje wek ku mirov di Dilê xwe de difikirê wergî dibe. Haleluya. Niha muxetetê Xwedê ji me re heye. Xutê Xwedê ji me re heye. Yanê em bêjin heger tu mîtro bibê miqyasê Xwedê heye. Xwedê dibêje min fikrê Mesîh dayî te û min vê standarta dayî te. Meyara dayî te bi vê tişt nagerek tu bifikirê. Niha fikrê te tu ji zelamê hatî, tu şevreşiyê te hat rûnahiyê, niha gerek tu vê tişt nabifikirê. Tu tiştî ku. Di ezman tiştî pîroz, tiştî di ezmana de bifikirin, ne tiştî ser erdê de bifikirê. Haleluya. Haleluya. Yuhena Ishahê dew çara 14 û ayetê 27 dibêje çi? Heva Yesuع got, Şalom digo pîs ez pardon pîs bi îngilîzî manesê xwe selam e. Selam gu selamê xwe ez bi we re dêlim. Ez selam ji we re dilim, selamê xwe didim we. Ne wek ku alem didê we, ez selamê xwe didim we. Dibêjî bila dilê we nexebitê, bila dilê we nexebitê. Û metirsin, tişt tune ye hûn jê bitirsin. Lê niha Xwedê çi kir? Xwedê Rihê Pîroz hanî erdê. Haleluya! Xwedê çawa bi nefeş Ruhel Kudus, nefesê Xwedê, Xwedê çawa bi me de dijî, bi Rihê Pîroz de dijî. Amel Resul de yanî karê şagirtan ayetê 10 û pardon ishahê 10 û ayetê 26 38 38 de dibêjî çi? Dibêjî Xwedê wergî Îsa Mesîh rabî ji ber ku Ruhul Qudus bi wî rabî Îsa Mesîh diçû dara tiştê xweş dikir, xelk xelas dikirin û şîfa dikirin û wayî ku bi rihê rihê pîs tijî bibîn wan azad dikir. Haleluya. Yesû got heger ez nebînim bavê min tiştekî bike ez nakim. Got tiştî ku ez dibînim bavê min dike ez dikim. Ji ber wilo Yesû me Ruhul Qudus yanê vê miqyas bi wî re bî. Haleluya. Ez jî dixwazim Ruhê Pîroz vê miqyas bi min re bî. Yanê hudûdê Ruhul Qudus di me de tune bê. Amîn. Lê heva çi vê re gerek e? Taa gerek e, taa. Yan em Xwedê bibîsin û em dilnizmî bin, em ji wî bibîsin û em xudû li cem me hebe, xudû. Yan em xwe daxînin pîşê wî. Emîn. Di bîrê we wextê Yuhanna Ishahê 14 dew çara de 14 de ayetê şeş dew şeş got çi? Ku ez ê bavûra nimê bikim. Hew muezîkî ya wey ku we vedihesînê bişînê yekî din wek min. Ne nû'ek din wek min yanî ji min bişînê ji we re êkê di we de bijî heya ebedê. Haleluya. Haleluya. Ruhê Xwedê ebedî ye. Wextê ku Rihê Pîroz di me de tê, Rihê Xwedê ebedî li me de ye. Di ayetê 26 de dibêje çi? Ishahê dew çara de. Dibêje lê el muezî ya wey ku we vedihesînê. Rihê Pîroz wey ku bavûk ji we re bişînê bi navê min. Ê hemû tiştî ber we bielmînê û ê hûnê bîrê we tiştî ku min bi we re gotî. Haleluya. Hal em karin destê xwe rakin Rihê Pîroz spas bikin. Vê Rihê Pîroz em çi ne? Em ne tişt ne. Em ne tiştik ne. Rihê Pîroz em ji te hez dikin. Me av bike heger me Me te agirê te vemirand, me av bike heger me te ji bîr kirî, me av bike heger enaniyetê me û nefsê me em dixwazin ji te bilindtir bikin, me av bike. Yesû got, Hûn xetîetê didî min bikin ê ji we re were avkirin. Lê hûn didî Rihul Qudus bikin natê avkirin. Rihê Pîroz em em dibêjin me av bike bavo. Bi xwînê Mesîh me bişo îro. Haleluya bi navê Yesû. Amîn. Haleluya. Emalê Resul ji karê şagirta yek heşt dibêje çi? Dibêje tê Qudretê bibe, tê quwetê dûnamîs bibe, quwet dûnamîs yanî dynamite quwa dînamîkî ye. Winê bibin wextê ku rihê pîroz tê ser we û winê şahid bin ji min re. Di Urşelîmê de, di Cûdiye de, Yehowa de, di Samiriye de û di alemê giştîkî de. Haleluya. Rihê Pîroz şahî hanî û dibêje û şahiyê Xwedê quwetê me ye. Tê bîrê wextê wextê melak melakê Xwedê bi Meryemê re derket got çi? Got ez ji te re xeberek bi şahiyek pir mezin tînim. Paşê Kitaba Muqedes dibêje çi? Dibê şahî ji alemê re Xuda hat. Haleluya! Şahî ji we re Xuda Mesîh hat. Şahî fakîhê, meywê, semerê Ruhul Qudus e. Haleluya! Em vayê dersê xwe vê re temam bikin. Em kanin tiştî ku Adem û Hewa di Enkûrê de, di cenetê de xesirandin, qeyb kirin, em bibin. Em kênin şelamê bibin, selam, em kênin rihê pîroz, em kênin şahiyê Xwedê vegerînin. Niha wext hat ji ber ku em vê mewsimî bi pîrozbînê derbas bikin. Haleluya! Bi şahiyê. Bavo ez nimê dikim. Vê heftê tu zarokê xwe mufaceakê bike ji ezmana de bi navê Yesû. Yesû tu bi agirê rihê pîroz, bi agirê xwe, Bi navê xwe, bi şûrê xwe vê hefta heftak ne bes ku hediyê hediyê madî bibin lê hediyê ruhî bibin ji cem te. Elsûnê bibin bavo. Evînê, hezkirinê, sebr, tewadu, dilnizmî, kindness yanê Wextê ku yek gentle e, latîf be, bi navê Yesû rehmê bi me de bavo. Bi navê Yesû. Haleluya. Kolosî yek dewsê sê dibêje çi? Dibêje win hatin pîrozkirin, win win hatin hezkirin ji Xwedê. Dibêje dilên bi rehm bibin. Ya xak in. Ça wext yek kincê xwe xa dike. Dibêje tew dil nizmî bibin. Dibêje sebrê bibin. Haleluya. Em elan dikin sebrê me heye. Haleluya. Bavo çi îhtiyacî heye ji zarokê te re em nimê dikin. Madî bê manewî bê vê hefta duşemê tu wan mufacea bikê. Sêşemê Tu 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 ji wan re ji dijmanê wan hewna ji dijmanê xwe bî serkeftî ne. Ji ber ku Mesîhê îd me de ji alemê mezintir e. Çarşem xeberê xweş bibîsin. Pêncşem ji bîr nekin. Înê di te de bav û îhtîfal bikin. Rojê sebtê jî tu şebatê tu Selamê wan bê bavo. Ez dibêjim berî ku em herin salê ecer jî deynê wan werê lexûkirin, zewaciyê wan pîroz bike, zehnê Mesîh, aqilê Mesîh bi wan de bi navê Mesîh ez ban dikim. Em hev avbînê te jî bibin bavo. Bi navê te yê pîroz em ban dikim, bi navê Îsa Mesîh. Amîn.